Ser bi ser, gul li ser û xwelî li ser. Ka çîroka vê pendê çi ye? Tê gotin ku zilamek maldar perenî dabûn zilamek geda û dema pera hat û zilamê geda nikarîbû perî wî bidayê. Yê maldar jêr got ez ji te tişkî dibêjim got te pê derxist ji xwe ez nema pera dixwazim. Te pê dernexist tê qîza xwe bidime. Qîza ê geda jî biçûçik bû û ê maldar kal bû. Bêje ku ser bi ser, gul li ser û xwelî li ser. Nas bik bê çi yê, sê roj bi te re min. Ê geda çû malê, xemgîn, dilşikestî, keça yî jê pirsî ku çi heyî bavo? Bavo jêr got ku çîrok ev û sê roj bi mir heyî. Ê ku hesan e, ku çawa hesan e? Ku ev li ser mirov tê gotin gava gi baş bi û dimrê û zaroka zarokî wî hene. Ku gavak ev mirovê baş mir zarokê wî riya wî bimeşînin û mîna wî bin wek wî baş bin dibin ser bi ser. Her du wek hev. Û na ku li bavê xwe bêtir bikin û çêtir bikin û ji bavê xwe çêtir bin ku dibe gul li ser. Û ku gil bavê xwe kêm bikin ku dibe xwelî li ser. Ev e ya ku dibêjin ser bi ser, gul li ser û xwelî li ser. Ev pendek kurdî bû. Spas ji we re.